Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan însan niha dor xwe dinêre. Dinêre wiqasa miletî di xefletê de. Ji dinyayê re gî dişuxilne û axireta xwe jî ji xwe bîr kirine. Ji dinyayê re dişuxilne û axireta xwe ji xwe bîr kirine. Heta ku însan ji vê xefletê derkeve vê mewîzê bibîse. Vê we'zê bibîse. Va şorana kelamê Xwedê û kelamê Pêxember bibîse eleyhîsselatu wesselam. Xwedê Teala di Qur'anê Ezîm de dibê, Elhâkumut-tekâthuru hattâ zurtumul meqâbir. Kella sewfe te'lemûn thumme kella sewfe te'lemûn. Ve Xwedê Teala rê qiyametê me re bêje, hûn derdî dinyayê de ketin, derdî peran de ketin, we giyan got em top kin, we yek ji yekî bîtir top kir malî dinê, hûn heta gihane qebrê we tiştek ji Rebbî xwe re nekir, hûn e rê qiyametê binêrin ino ahane xêrî lazim hûn jî re bişixuliyana, we rindî bikira, we xwe ji qiyametê re jî hazir kira. Însan Elî bin Ebî Talib radiyallahu anhu dibî dinyayê tikê deşêkî, axretê tikê herêkî. Ahane gereke tu jî re bişuxulî axret e. Pir dinyayê de xwe megir, axreta xwe jî ji xwe bîr meke. Însan hene qûlê dinyayê ne, însan hene qûlê axretê ne. Xwe kolê axretê ke, meke yê dinyayê gişkî. Yanî dûm ji dinyayê re bişuxul, axreta xwe jî ji xwe bîr bike, nabe. Însan lazim ji her diyan re jî bike. Binê Elî bin Ebî Talib şûreke din dî I'mel li dunyake keenneke teîşu ebeda. Ji dinyayê xwe re bişuxul heta ku keenu tu bînî ku tu namirî. Bes axretê xwe re jî bişuxul keenu tu kê siba bimirî. Yanî her diyan re jî hazir bî. Xwe mihtaca kesî nekî, ji dinyayê re xwe re bişuxul, axretê xwe jî ji xwe bîr meke. Ne dinyayê re bişuxulî axretê xwe jî ji xwe bîr bikî gelê misilmanan. Bira ti ebdê axretê bî ne ebdê dinyayê bî. Însan xwe neke ebdê peran, îbadetê ke ino ji peran re dike, ji dinyayê re dike, îbadetê ji Rebbî xwe re bike ku tu çûyî qiyametê bira tu fedî kar dernekevî. Pêxemberê me eleyhî selatu weselam li ser qebrekê sekîniya, cîriya heta hêsrê xwe li erdê ketin eleyhî selatu weselam. Got birê min ya îxwanî li mîslî hâzâ fe'idû Got birê min xwe ji roka bînê wanî re hazir kin, xwe ji qebrê re hazir kin. Ê me qebr ji xwe bîr kir. Em dûm dinyayê ka kîj kê bîtir top dike. Ka za perê kêş kê bîtir in. Xanê kêş kê bîtir in. Erdê kêş kê bîtir in. Erebê kêş kê bîtir in. Dûm derdî dinyayê da ketine yarişê, sîbaqê ye. Ema axretê emelê salih de kes wergan nake. Axretê ra kes naşixule. Dinyayê dibê yek bira ez yekî bîtir top bikim. Bira malê min ji wî bîtir bê, erdê min ji wî bîtir bin, perê min ji wî bîtir bin, xwe ser wî ra bibînim. Erebê min ji wî bîtir bin, jê çêtir bin. Ema ê çêtirî li cem Xwedê Teala î Xwedê Teala nas dike. Îhanî bû cem Xwedê Teala îhanî hesabê rê qiyametê dike gelê misilmanan. Dibê yekî ji Pêxember eleyhî selatu weselam pirs kir got, Ya Resûlallah kîjan însana ê rind e? Ê hanî xwedî hiş û aqilan e. Got ew yê hanî dû mirinê tînê balî xwe û xwe jê re hazir dike, ji axireta xwe re hazir dike. Va însanê ê hiş û aqilan e, va însanê ê hanî rind e. Ê gişkî hesabî her tiştî dikin, her tiştî de difikirin illa mirinê de nafikirin. Mirin nabe ey deqe ey sanî mirin dibe tê. Kes werga nafikirê. Kes werga nayînê balê xwe. Ema difikirin 100 salî pêş de goşt to bikin, ji to peran to bikin, ji to qazemîş kin, ji to mixaniyan lêkin, ji to zaran bizewicînin. Ema bê em rabin di rik'et nimî xwe zêde bikin nakin. Em bê ji xwe re bê ino dibe niha em dikevin dimirin. Me ji mirî me pê re dû mirinê me çi ji Rebbî xwe re hazir kirî werga kes nabêje gelê misilman. Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje gelê misilman. Ayetna wellahî ku î dile saxlem bin va ayetana besê ne wellahî. Dibê efehesibtum ennema xelaqnakum ebesen we ennekum îleyna la turcaûn. Fikrê we bê min boşê ayne dinyayê dinyê çêkirin. Hûn boşê hatine dinyayê. Bixwin û vexwin û rakevin tiştekî nekin û herin û bimirin. Hesab we re nebe. Zilma xwe bike, pîsa xwe bike, nerindiya xwe bike, nimê meke, rojê megir, tiştek boşê wanî herî. Na wallah werga naflitî. Haşa Xwedê Teala ku erd û ezman xeleq kirî li boşê. Haşa Xwedê Teala ku eno boşê em xeleq kirine çê kirine. Em çê kirin ji meqsedekî re, em çê kirin ji tiştekî re. Pê em jî re qûlixî bikin, pê em hûn nas bikin, wî înkar nekin, taetê jî re bikin, îbadetê jî re bikin, Rebbî xwe nas bikin. Rindî bikin. Ku her ku rok ro hiltê gelê misilman. Dibê ew riya ban dike, dibê yebne Adem ez kê şe'de bime ser te. Ku ez herim jî venagerim. Ez îro şe'de me li ser te hîro emelekî salih tê de bike ku ez ji te re şe'de bim rê qiyametê. Her ro ro bane me dike. Hîro ro hilat. Hîro riyeke tê nîye emelekî salih tê de bike. Bira ji te re şe'de be cem Rebî te gelê misilman. Îbadê Xwedê Teala. Îha nimê nake tu dinêrê haca Xwedê Teala tune. Î rojê nagirê haca Xwedê Teala tune. Hinek tew Xwedê Teala înkar dikin. Hezar rengî xwe dikin fikra wan be ke wanî xelas bin herne. Wina herne wê dinê hesabê xwe bibîne gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Zerhum ye'kulu we yetemette'u we yulhihimul emel fesewfe ye'lemûn. Wan berde ya Muhammed aleyhî selatu wesselam. Bira wer dibêjin, bi ê wan nabe. Ên dibêjine, Yay nimê nake, îbadetê nake, Xwedê înkar dike, her tiştî şoran dike, erê bira vê şorê bike. Ti şîreta lê bike, ku girt girt negirt dev jê berde. Ve Xwedê Teala li hesabî wî pîrê rê qiyametê. Pêxember aleyhî selatu weselam dî dinya li axretê. Bînî ku însanî pîçek xwe di avê de ke û derxê. Tiştek pîda nagre yanî dinya bêûde. Dinyayê tu tiştekî xwe re nabî wê dinyayê. Tu kê bes emelî salih bibî. Ne makînan, ne ereban, ne peran tiştekî xwe re nabî. Illa emelê salih em gişkî vê şûrê zanin bes em ji axretê xwe re naşixulin gelê misilman. Dibê Eyûb aleyhisselam wextê ku kê bimire dibê şeytan hat dûm şeytan dixwaze wextê sekeratê de xwe tegê de bişemitînê. Xwedê Teala me sebit bike wê deqê ew ê ku ke sirrê Xwedê Teala li emnetê xwe bistînê. Dibê şeytan tê ku pê re got ya Eyûb mal çû, zarî çûn, filan çû, bîvan çû. Ka cahê te, ka perê te, ka zarê te, ka milkê te. Eyûb got wextê Xwedê Teala li ez dam tiştek min re tune bû. Wextê ez zikî diyê xwe derketim tiştek min ra tune bû. Ez kê qebrê xwe kem tiştek min ra tune, her me huzûrî Rebbî xwe tiştek bi min ra tune. Tiştekî xwe ra nabî gelê misilmanan. Emelê salih tenê dibî. Dibî ebne Adem dûm ûngê xwe dirêj meke mebê ez kê salan îş bibime. Pêş xwe de bê ez kê wanê lêkime filan bikime bîvan bikime dûm xwedê xwe hîro be. Hîro ku rol te hilat emelê salih bike, rindiya xwe bike, xêra xwe bike, ji dinyayê xwe re bişixul, kî çax mirin hatî ehlen we sehlen. Ema ne dinyayê xwe de bişixulî û axireta xwe jî xwe bîr bikî, mirin nişkêv de tê, wel qebru senduqul emel. Elî bin Ebî Talib şi'rekî xweş dibêje, dibî ya men bi dunyahu iştegal we gerrehu tulul emel, el mewtu ye'tî bexteten wel qebru senduqul emel. Ya ê hanî dinyayê xwe re şixulayî, axireta xwe jî ji xwe bîr kir, mirin nişkef da tê. Qebra te jî sandiqa emela tê. Hînê kurmancî dibêjin çê kir û bi xwe kir û xerab kir û bi xwe kir û. Hînê kurmancî dibêjin çê kir û xwe kir û xerab kir û xwe kir.